Ednan Sad, Xoşhalîn careka dî em û hîn geştinê fêkodo ji bo pêşkêşkirina bernamê hewayê rojane êvara Badînan. Bînerên hêja belku gelekê ji me dizanin û belku gelek jî nizanin ku evroke rojeka geleka pîroz e li dev gelek ji xelkên Kurdistanî û Iraqê û cîhanê tevaya xelkê li seranserî cîhanê ew jî roja cîhaniya kirêkar e ku dikevîte destpêka vê mehê de ev roje wekî evroke ku dibîte roja cîhaniya kirêkara. Lewma ez destpêkê bi navê xwe navê hemî karmendên Badînan Sat pîrozbayê li hemî kirêkarên Kurdistanê û cîhanê dikeyn. Hêviya me ew e hemî rojên wan a selametî bin û xweşî bin. Her wesa min divêt ez bêjim ku bo vê xelekê jî em rabûyne bi mêvandariya zor berêz Mamosta Îsa Nisirî Serokê Sendîkayên Kirêkarên Kurdistanê Liqê Dihokê. Bo wê yekê em çend pisyareke arasteyî mamostayê bikeyn û hîn jî guhdariya me bikin û ew pisyarên ku em negihîn li mamostayê bikin yan em nezanîn yan li bîra me nebin hîn bi xwe bi şêweyekî rastewxwe peywendiyê bi me bikin û bigihînne mamosta Îsa Nisirî. Lê wekî her car dibêjim hîviya min ew e em ji babetê xwe dernekevîn. Em wa pisyara bikeyn ewê ku me nekirîn. Hîn wa pisyara bikin ewê ku me nekirîn û em derî vê dayîne gelek biraderên dî her kesekî ku peywendiyê biketin wa pisyara biketin ku bersiv li ser nehatiye dan. Mamosta bi navê hemî bîneran tu gelek gelek bi xêr hatî ser çawa. Zor spas bo hingo telefizyona Badîna Sat û vê delîvê ku vê helkeftê bişên rêka kenalê wera cejna hemî kirêkarên cîhanê û taybet yê Kurdistanê û Duhokê pîroz dikeyn. Hêvîdarî nefroje bite palderek bo pitir xweşkirina jîn û jiyara kirêkar û hejarên Kurdistanê. Her wisa bîte palderek bo pitir û pisanahîtir bo cêbecêkirina yasayên girêdayî rewşa kirêkara ver welatê me. Çunku cêbecêkirina yasayê hemî kesek pê mifadar e û yasa jî erk û mafên her kesekî diyar diketin. Vê çendanê kirêkarê me jî xwedan erk û xwedan maf e, hêvîdarî li dîf yasayê her dûk bêne bi cih înan. Belê zor can e yasa serwer e. Mamosta kirêkar çi jin çi em bêjîn çi nêr çi mê di kîş temenî de li Herêma Kurdistanê yan em bêjîn yasayên me de şêt bibîte kirêkar û kar biketin? Ekîd kirêkar her kesekê siruştî bi xwe karekî biketin û li bin raspart û tewcîhatê xwedan karekî beramberî parekî ew parê he çi rojane bîtin û çi heyvane bîtin ev ê henê em danî kirêkar. Li vir cih kar zanît hindek karê hey divêtin 17 sala kêmtir nebît li wî cihî kar biket. Hindek cihê teyn 15 sal jî diriste lê kar biketin. Bes 15 salî pê de muhîm ev ê henê em berjewenda nabînîn ku kar biketin. Lê dîsan hindek wextê kar bikin jî vê te em neşîn bêjîn ser me vene an endamên me ne an dî rênmay û telîmat me kar dikin. Ev cebe henê her kesekê bi xwe kar ketin bes yên me ku biye endam li gel sendîkayê me hene 15 heta pêhel bîte 17 18 ev ê hin bîne hedef hindek cihêt ku bi sanahî şên şûl bikin û ev cihêt ku şûlê wayê giran li 17 û 18 û pêhel lê kar dikin. Belê mamosta ev xudan kar e ev ê ku em bêjîn xudanê karekî ye projekî ye çend pêgîriyê bi vê çendê diketin ku ev e çi zarok e yan em bêjîn jinke naçêbît bo vî karî û dete karî û heweyê gotiyê jî û her dete karî û heman dem de xema wî ew nîne ku ev e dê zerarê gehînte vî karî vî em bêjîn mirovî. Ekîd ev henê xudankar ew jî xudan berjewend e. Belê. Û ev proje yan ev ciheyê dirist kirî bo mifay. Belê. Li vêrê dê sehgetê ema kirêkar ew wextê biçîtin kirêkar neçariya xwe qesta wêrê diketin. Ew jî bo mifay xwe berjewendiya xwe mumkin e mifay her du gada ye. Bes li vêrê tivêtin li hikûmeta me yanî ew yasaya ku hey evî tiştê henê qedexe diketin çênabî dijiyê hindê kêmtir filan jî şûl ket tivê serawstin û her kesekê ku ser pêçê lê biketin muhîm îcraat li dîv de hebin yan jî ke em şên rêka dam û dezgehê ragihandinê rêka kor û semînara ev wê bikin ku ev biçîkê emrê we biçîk yanî ku kar neke ciha baş nîne bo ev cihê. Şûlê way giran bi çî kalê bidene karî. Belê, mamosta rênma hene em bêjîn ku bêne belavekirin ser cihên karî yan dezgayên ragihandinê em bêjîn her dezgayek bîtin çi yê bînînî bîtin yan yê xwendinê û guhlêbînê bît rênma hene ku ji layê cenabê hewe ve derkeftîn bêne belavkirin ku xelkek pêgîriyê van rênma biketin. Wela yasa pê heye. Ew bi xwe yasa karî jimare 71 1987 ew çi te hemî te de diyar kirîne. Xelkek dîf yasayê çî tu xwendina yasayê tu dibêjî hatiye kirin. Gazinda me jî ev e. Yanî em nabêjin ku hema yek carî nayê te cêbecê kirin. Tê te cêbecê kirin bes gelek birgê tu xalê tu muhîm dîf çûn ser nîne û nûke biçîn Kurdistanê bigerîn her bajarekî yan biçîne Dihukê ev ê tenê teyn ku derve yasayê ev karê kes kirêkarê tenê dikin yê kar dikin. Îca hîviya me ew e em hêdî hêdî Hikûmeta me û dam û dezgehên me ser rawistin, yanî yasaya sevê yasaya rawistin nehêlin serpêçiya yasayê bête kirin welatê me. Zor can e. Mamosta me gotî sendîkayên kirêkara yanî ne sendîkayeka bi tenê ye. Me çend sendîka hene ku em bêjin dikevine di bin vî babetî ve. Belê. Ev e li her welatekî û xas welatê me Iraqê. Belê. Berî serhildanê. Berî Dihukê bîte parêzgeh me lijna sendîkî hebû. Lijna sendîkî ya qezayê bû, hingî qeza bû. Lijna sendîkî ya qezayê nûnerê her heft sendîka lê hene. Bes piştî Dihukê 69ê bûye qeza, yekser gel parêzgeh bûna Dihukê, Kirêkarên me û lijnên me yê sendîkê wî demî daxwaz kir ku Duhokê jî wek yemî parêzgeha bîte êketiya sendîkayên kirêkarên Kurdistanê. Li wî demî sala heftê ew bû ev êketiya sendîkayên kirêkarên hate damezrandin Duhokê û êkemîn serokê vê êketiya sendîkayên kirêkarên Kurdistanê jî Abdullah Cuneyd bû û cêgirê wî jî berêz Fadil Mutnî bû ku nûke sekreterê Mekteba Siyasî ya Partî ye. Û şinkî were heta nûke ev êketiye ya may. Ev êketiye çawa bû êk. Heft sendîka nûke me heyne Duhokê. Sendîka xizmetguzarî heye, sendîka ristin û çinîn heye, sendîka mîkanîk heye, sendîka avakirinê heye, sendîka gaz û kareb heye û sendîka veguhastinê jî heye. Ev ê tenê heft sendîka ne. Her sendîkayekê kirêkarê xwe yê teyîn. Ev ê nûker pîşesaziyê kar dikin, ser sendîka mîkanîk vene. Ev ê xwaringeha û têla û metama tenê şûl dikin, ser xizmetguzarî vene. Ev ê şûlê mehfîra û ev ê tenê dikin ser sinûçinî vene. Ev ê şûlê çandinê dikin û ev ê tenê dikin ser çandinê vene. Û ev ê şofêrê teksiya û Barhelgir û pîkê ma bi xwe şûtiyan veguhastinê vene. Înca vê rê ve hemî em bîne yek û dibîne hêzek û quwetek bo daxwazkirina mafên xwe wek kirêkar. Belê. Di nava va sendîka xireka de mamosta rojane hîn çend pêkve girêdayîne hewe çend haj karên xwe ye yan kêşiyên xwe ye yan keyfxweşî û keyfnexweşiyên xwe heye. Ekîd me Dewam rojane ya hey. Belê. Û em ne ser hikûmetê jî vekîn. Belê. Em cidayne ji hikûmetê. Yasa me cida ye, rêxistina me ya sendîkiya cida ye. Belê. Hikûmet çi harîkariya me naket, çi ratiba nadete me, çi temwîla me naket. Em bi xwe ku dibêjin temwîldatî ne, yanî îtîmada me ser me ye. Belê. Ser me çawa ye? Ev kirêkarê ku tê dibîte endam li gel sendîkayê. Belê. Abûnê di xwe didetê salane. Ev abûnê tenê wextê ne xirvekirin, em raperandina kar û barê xwe yê sendîkî pê dikeyn. Li vêrê ekîd wextê me daire hebîtin yan baregayê sendîkayê hebîtin, em çîne wêrê me wan hevala evê ku rojane çîne wî cihî me geşê ku diheye. Bes li vêrê me û kirêkarî rê çawa gejê hebît. Ev e zora giring e. Zora giring e. Em daxwazê dikeyn Her kirêkarekê li cihekî kar ket, gel sendîka xwe xwe bikete endam. Bîte endamê sendîka xwe. Li vêrê endamê xwe bîte endamê sendîkayê çi pê nevê dê wî sendîkayê a gelê kebîtin. Ev de çi pirêka kombûna, çi pirêka semînara, çi pirêka wî daxwaziyek hebît, çi pirêka wî gazindek hebît, çi pirêka wî şikiyatek hebît. Ev ê hindê wextê ku aloziyek bû çêbîtin, dê wa geştê ku de hebîtin û dê sehkênê ka çareserî çi Ku wan babetê hey çareser bikin. Belê. Belê bînerê hêja xweştivî bawerê me ku babet gehişt her kesekê ku destpêkê et merema me jî negehişt bîtin bawerê me babet vê gavê gehişt piştî ronkirina van pisyar û bersiva li vê rê dibîjme we ew peywendiyên ew hêlên peywendiyê ew ên serşaşa me diyar hîn şên rasta xwe peywendiyê bi me bikin û bersiv li ser wan pisyara bête dan ew ên ku hîn arasteyî me dikin. Mamosta. Kirêkar her kirêkar e û her êkil cihekê kar diketin. Lê karkirina wî erê ew dê çîtin em bêjîn el demjimêrek bo heye ku her êkê vî wextî heta vî wextî wî bête dan tenzîmek heye ku kirêkarê min wekî me got yê ber xwaringehê yê ber otêlê yê em bêjîn cotyarek bîtin û yê şofêrek bît û heta dîmayê me dem bo dana ku her êkê ji va hinde demî şûl diketin bo wî baş e û dê şêtin roja paştir bi dilekê xweştir vegerê te ve ser karî. Belê. Yasaya pêhey yasa karî da her kirêkarek hej demjimêra kar diketin. Belê. Û piştîngî destîrî jiya hey. Belê. Û li vêrê eger kirêkarê bişêt ku şiyan hebin bi xwe piştî hej demjimêra jî kar biket lazim e saetê îzafî bo vî kirêkarî hebin. Û li gelek cihê karî em ê çû mesele danawa kirî eva henê yê teyîn jî. Tu dê hej demjimêra kar key û Ratibê te bi xwe gel xwedankarî girêdayî. Piştî hingiyeke tu tu zêdebarî şol bikey te heqê hey tu bi xwe daxwazê bikey saetê xwe îzafî werbigirî. Ev ji vê çendanê dê mînîtin ser wî kirêkarî wextê çî dil dev xwedankarî bi xwe kar diket girêbesta xwe çêket. Girêbesta karî mabeyna xwe xwedankarî çêketin mercê herduka çi ne? Û dê çawa erkê herduka çi ne? Û dê kap çendê kar ket û ev e êkî şiwaye yanî bi xwe vê bike de tê da. Ez de dî fiyasa karî kar kem hej demjimêra piştî hej demjimêra heke tu pê tivî min bûyî û min viya bi xwe kar bikem her demjimêrekê dê hindê îzafî de min. Belê. Em dê vê peywendiyê wergirî mamoste û vegerîne be ser babetî. Kak Xelîl Şingalê digel me. Kak Xelîl êvar baş. Ez xêr Adnan îma. Zor spas kak Xelîl. Belê dengê kak Xelîlî hindê dirist nîne gelî biradera belê kak Xelîl fermû. Em got min çend pirsyar mêvanê we hene. Belê fermû. Pirsyara me yekê ez bêjim xesara kirîkarê Iraqê Rehîm bêkar û xelkê Sûrî û Tirkî û Îran têne vê derê kar dikin. Bes deqekê kak Xelîl dengê te hindê bi diristayî nahêtin gelî biradera. Me hend hay ji dengê kak Xelîlî nîne. Xwe dubare keve. Bila. Belê kerem ke. Em hezara ez bi xwe kirîkar im. Belê. Xelkê Iraqê bi hezara kirîkar in bi betal in şol nîne bikin. Belê. Kirîkarên Îran û Tirkiye û Sûriye ji dewleta hemiya têne vêrê şol dikin. Belê. Çi mana vê ke ew pirsyareke bî ji min ji mêvanê we heye. Belê boçî kirêkarê biyanî tu dibêjî tê te vêrê kar diketin. Ew kar nîne em bikin em betal in. Be belê. Û pirsyara dî jî gava dî li ser qenatê Wan TV. Belê. Goşûl goşûl heye bes kirîkarên me nakin. Belê. Heke şûl hebî jî ya bîjne kirîkarî dê 15 hezar bine. Yan dê bîjin 20 hezar bine te yan dê bîjin saet şeşê sibê ta şeşê varê şûl ke. Belê. Şûlê destî na me amilî çêl 35 hezarî ta çêlî saet heftê ta em çarê em hemû min saetin şûl bikin. Belê. Her eve bû kak Xelîl? Belê her eve bû. Zor zor spas bû te. Zor spas bû te. Ker me peywendiyeka dî hebît û dengî jî hint netat. Belê. Elo me peywendiyek heye? Belê. Nebî. Kak Nebî. Nebî. Ji Akirê. Belê fermo. Êvar baş. Baştir se serê min. Ez spasiya mêwanê te dikim. Belê zor spas. Ez wek pêşmergekî li devera Mîsil bi xwe xelkê Akirê me. Belê belê fermo. Ez pîrozba xir kirê xwe li dinya dikim taybet li Kurdistanê. Belê belê zor spas. Û ez pîrozba yekê nîştimanê Kurdistanê dikim ku ew rêjeya denga dest xwe hîna zêde. Belê kak Nebîl em behsê babetê xwe bikin hîviya wekî me gotî em li babetî nederkevîn çinku ev rûke babetekê cida mamosta jî wekû serokê sendîkayê li vêrê amade bû eger me pisyareka taybet hebîtin kak Nedîm. Xwedê ez hêvîdar im hikûmet ku ji nûkeyê ve ku berê xwe bide kirêkara. Belê. Û tiştekî baş bû bike. Belê. Û spas û memnûn û bernameyê. Zor zor spas bû te merema te kar û projeyên hikûmetê edvî biwarî da me peywendî neman. Belê. Mamosta pisyar tabiî ev pisyara dê her hête kirin û em bêjin berdestê me jî bû lê birader berayî ka me hat. Bêjîtin vê gavê hejmareka zor a kirêkarên biyanî nav Kurdistanê şûl dikin û dibêjin kirêkarê me şûl naket û em mayne li kolana. Ev. Em bêjîn çend rast e, boçî kirêkarê biyanî têten? Belê. Em berî her tiştekî spasiya Kak Xelîl keyn şingara deverên Kurdistanî. Belê. Ku tanûke nehatiye bi duristahî ser Herêma Kurdistanê. Belê. Li vê rê Kak Xelîl bila em teweqeî bîn. Belê. Li welatê xwe. Belê. Rastgoyî bîn li gel xwe. Belê zor cane. Û şukra Rebbil Alemîn keyn wextê ni'metekê bo me tînte welatê me. Elhamdülillah. Belê. Ev rûke li Kurdistanê ne ku ez sema husa dibêjim. Ez ê belge bêjim. Belê. Wez'ê me li Kurdistanê gelek û gelek berebaşiyê çûy. Belê we. Em gelediyê jî neçîn. Lê çîne not û şeşê an 2003 hêrve. Elhamdülillah. Yani yekirtivêtin em hemî sevê ni'metê. Şükra Rabbil Alemin keyn dil me zêde ket. Çiko Kur'ana pîroz bêj le in şekertum lezidennekum. Eger em xwe razgoy nebîn gel xwe wez'ê min û kê baş bît yê cîranê min baş bît yê gundiyê min baş bît em bêjin xirab e ev ê xirabtir lê. Bes heke em bêjin wela duhî xirab bû ev rû ke baş e dê Rabbil Alemin jî baştir lê ketin. Cel vêrê xelkê me ev rû kel Kurdistanê wez'ê we bere başiyê çûyê meîşetî. Kêm mal teyn ku bê mûçe. Kêm malê teyn bê trompêl. Kêm malê teyn bê dukan. Yê bi xwe kar dikin. Li vêrê wextê wez'ê xelkê me yê baş bît hemî kara naket. Hemî kara naketin. Dê bi xwe karekî gerît ku yê pê xweş. Layeqê wî bît. Yê pê xweş belê. Li vêrê heqete ve waqi'ê me ye virûke. Ema caran ya hey. Kirêkarê me garey û metînî û navberwariya û serhidûda hatî çûyne mîsil sîkanebî digotê. Belê. Ev biraderên û kel mîsil jî telefon kirî zanît. Li wêrê spêdê darî nexarê pê cizmê ve wî şelwalî ve û heta saet 12 ku yekî bir ba şolî. Belê. Ev henê bi gavê kirêkar hebû şol jî hebû. Belê. Ema nûke bar bike em hemî şûla nakin. Evan. Hatina kirêkarê biyanî. Belê. Ev ê tenê hema her kesek naçît kirêkara bînî tu pavite ser va şûla. Eve wizareta kar me ya hey hikûmeta Kurdistanê. Destgîriyê dete we kompanya. Ev kompanya te têne vêrê. Dê bi xwe daxwazê ken. Dê bi xwe kompanyeke de daxwazê kedin. Dê çîte daira kar, def me li Duhokê. Dê bêjte ez pêtivî 20 kirêkara me, an 10 kirêkara me, an sê kirêkara me. Li dî van merca. Mûçeyê diyar diketin. Demijmêra derdiketin. Hatin û çûnê diyar diket. Ka sewiye an se kirêkariye. Ev tenê hemî diyar diketin. Daira kar çi diket? Dê rabîtin wê daxwaziya wî dete rojnamekê, dete radyoyekê û dê belave ketin. Nisxekê wê dete me wek sendîka kirêkara. Em jî deyne her heft sendîkayê xwe û li hemî qezayê xwe jî bêjnê filan cih daxwaza hinde kirêkara diket dîva merca. Heçê divêt kar biket, qesta daira kar biket, çî tewêrê bi xwe daxwaziya xwe bidetê. Em deh roja xwe digirîn. Wextê deh roja kirêkar me hebûn, em bû firê dikeyn. Em ma nebûn, em bersiva deyn, bêjin babû me kirêkar nînin ku vî karê henê bikin, em em manî nînin ku xudankarek bi xwe kirêkara bînît û welatê me her cihekî bîne. Çê her cihekî bînît. Belê dirist. Ev e nisbet kirêkar biyanî ku tên. Belê em da vê peywendiyê bergî mamosta gelek ser hêlê man dîma mixabinî ve ew diyare hatine dîkirin birader. Kak Hejaret gel me. Kak Hejar êvar baş. Êvar baş serçanî bare baş. Ser çavêd min. Serabna mêvanê derge. Zor spas. Xudê min gozirday ka hêş mêvanê te ka. Belê kerem ke. Bira ez beyamek bû teqrîben amilê firnê bû. Amilê firnê bûyî. Belê. Belê. Her teqrîben sê çar sal li wêrê bûm. Carekê her wêrê bûm zarîbek hate wêrê. Zarîba me amila we dikir. Belê. Piştî heyamekê erebaneka samina ser min de kir. Belê. Çekê esîr min herişandin. Ez teqrîben nêzîkî deh 15 rojan me xestê de. Belê. Xalê min xudanê firnê bû. Çû wêrê got babo xanê min zarîba amila deyne we xanê erê ev ev zarîba wa girtî de careke heke emelek amileyî hat divê horî bikin. Got xwedê xal em para te girîn bes em nadin. Belê. Heta em para werdigirîn em nadin. Salif ket ev kî be got xwedê îşta me nîne ev daire. Belê belê para. Îcar me ev gozinde bû got xwedê têde şaşê. Belê zor zor spas bû te kak Hejar. Belê em bêjim em bersiva va peywendiya bideyn paşê em biçîne raportê biraderan. Mamosta me raportek jî lê bila em bersiva va peywendiya bideyn her em ji kak Xelîlî vê rabên kak Xelîl bêjtin ew kesê ku me dibene karî dê nimûne em bêjin saet heft şeşê spêdî dê çiye karî û heta Direngî ve meselen saet hefte careka dî 20 hezara 15 hezara kesê ji me wisana ji te karî yanî merema wî ew e ku darêdina bernameyekê li ser xudan kara nîne ku heta bişên xelk bişêtin şûl ketin. Xudan karî nîne bila kirêkarê me hebît. Ez dibêjime kirêkarê xwe birayê xwe girêbesta xwe çêke. Tu wextê girêbesta xwe gel xudan karî çêdikey ew girêbest her du terefa mulzim diket. Kirêkar û xudan karî. Eger hatû Xedrek zerek kirêkarî bû bila bêt qesta me biketin. Bes ew belge gel da bîtin. Em sehkînê çareser kin. Çareser nebû me dadgeha karî ay. Di deyne dadgeha karî wê gavê dadgeha karî di biryara xwe de. Mamosta ma paleyekî em bêjîn îhtiram bû her mirovekê pala em bêjîn vê gavê evene li vêrê ser vê cadê. Ma di çawa çîtin ev rûke bilûka harî Benayekê danî dê girê bestê ew li kîrê çê biket. Ev e cuda ye. Birader behsê hindê ye bêjtin dê çîn spêrê heta êvarî şûl keyn. Belê mexseda min girê best gel xudankarî. Ev ê çite meydankê feqîrî ew çi xudankar nîne. Belê. Ev ê henî hat nehat. Çi xudankarî ne. Çi dê mîte wêrê dê çite wêrê kuşte karî. Spêdê wextê çû karî dê zanît hej demijmêra kar ket. Hej demijmêrê pindê ne 30 hezar e 40 hezar e. Belê. Wextê hej demijmêrê xilas ey mafê biçe şûl nake. Tu çawa mîtin heta saet 12 dê şûlke te heb nefsa 20 hezarî. Mice vê çendê tu vê kirêkar berevaniyê ji xwe biket û mafê xwe wergirît li dîf yasayê. Belê mamosta kak Hejar dibêjtin wekî te jî amaje pê kirî ku em za ew ê têtin navê xwe li def me nivîsîtin em bira parekî lê wergirîn çi heyvane bîtin çi em bêjîn salane bîtin lê dibêjtin dema ev ev karesate bi serê me hatî amaje pê kir ku çend wextekî ma nexweşxanê ve egerê Wergeriyana eweka nanî ser wî bîşt xalê min çû wêrê gotê dê çi bo vî mirovî ken gotê nexêr em tenê zarîbê wergirîn em para nadeyne kesê. Belê. Bes tabîatek min ê hey. Belê. Kay nebî jî ez ê bersiva wî dem. Belê em ez dayim ev ser kar û kar û projeyên hikûmetê. Belê. Çiko da bizanin yanî ew pêşmerge ye me rez û îhtiram bo hemî pêşmergan e. Belê belê. Em jî texeka kirêkarayî ne. Belê. Û bara pitir jî di şoreşê Kurdî de Kirêkar bûyne pêşmerge, kirêkan bûyne qurban, kirêkar bûyne sotemenî heta ev roje bi dest miletê me ve hatî. Em wek kirêkar me got em cidayîne ji hikûmetê. Û gelek car em dijî hikûmetê jî dirawestîn ser mafê kirêkarî. Ser mafê kirêkarî. Bi daxwazî. Û her wesa em ser çi layena jî ve nînî. Çi layenê hizbê ve nînî. Wextê em çîne sendîkayê Spêdê demjimêr heşt heta saet du bes xizmeta kirêkara ye. Şinî duê wê ve kerêk ji me layenek hebî şet îvariya bi xwe bişte baregaya xwe xizmeta parta xwe bike. Vicar vêrê ya me kirêkara em pîrozbayiyê li miletê xwe dikeyn ser serkeftina vê prosesa hilbijartina. Û ez daxwazê ji hemî kirêkarên me jî dikeyn em palpişt û piştevanê wî kiyanê siyasî bîn û wan kandîda bin Yê di va hilbijartina derdikevin bo encûmenê parêzgehê, bo parêzgarî û bo perlemanê Iraqê bo çar salê dibêt da mafê me dest me ve bên. Çunku ew diçine wan ciha. Eger em palpişt û piştevanê te nebîn, ew neşên yasa rast vekin, ew neşên yasa hemwar kin, ew neşên ew daxwaziyê em kin cêbecê bikin. Ew cem pîroziyê li hemî xelkê Kurdistanê tên. Belê. Behsê me behsê Kak Hejarî. Belê. Kak Hejar Ev haletê tenê heqîqet em daxwazê dikeyn wextê çêd bin it wexta bêne dev me. Belê. Me got ew zarîbe hikûmet wergirît. Belê. Ne sendîka. Û mumkin ew ê çûye dairekê yê gotiye û daire muwezifekê ho gotiye. Belê. Ev ê he bila bête sendîka xwe. Bête sendîka xwe gazinda xwe bigehîn tê. Belê. Kana wî kîş sendîka ye. Kîş sendîka belê bi firin tabi'ê ev ê tirê ye. Ava ke ev ê çi dibî efû. Dê bab. Belê. Muhim çi xizmetguzarî bîtin û çi çandir bît. Bara pirsa çandinê vene firin. Belê. Belê. Çi te wê sendîka xwe gazinda xwe bigehîn tê. Bes eger yê dabîn kirî bît. Zarîbe û û zamancêk ferq e. Zarîbe li hemî dewleta û li hemî alemê zarî baş Ji xudan karî wergirin. Ew ji xudan karî wergirin. Ne ji kirê karî wergirin. Ev ê henê dê çîtir bêştê babo eke zaman e di îştîraka xwe bete dara zamanê ferq e. Ema zarîbe ye zarîbê ev ê ji hemî kesa wergirin. Lê eger bû kirêkarê me îşkalek çêbû ser zemana wî û dara zemanê bira bête def me. Ew ê zemankirî bît heqê hey. Xwedê neket sibahî peling bît, birîndar bibît, giyanê xwe ji dest det. bît, giyanê xwe ji dest det, wê gavê wextê zemankirî bît, bila bêt kerem ketin, me yasa hey, me lijneka qanûnî ya hey sendîkayê, me parê muhamiyekê li gel da, me xebîrekê li gel da, wê gavê diçîn em berevaniyê jê keyn li dîf yasayê. Wî her tiştek ez bibim. Em wek çiya zarîbê, Xwedê şolê me ne zarîbe ye. Belê. Çiko zarîbe xudankar ye, ew cûra bazirganî. Belê we. Bila xudankar biçine cûra bazirganî, gazinda xwe, daxwaziya xwe bigehînê, da bişta zarîbê, biştê kanê bûçinê kev çendê enê heye. Belê mamosta zor spas. Em dê çîne vê raportê. Belê bîneran em dê çîne evê raporta ku peyamnêrê me Kak Welyanî bi me amade kirî û dê vegerîne ve stûdyoyê bo temamkirina bernameyê. Gel me bin. Li yekê heyva Ayarê, Roja Cîhanî ya Kirêkar e û Cejna Kirêkar e li sertaserî cîhanê. Ew rojê ku kirêkar aheng digerin li Herêma Kurdistanê jî çîna kirêkaran ev roje zîndî dikin. Li bajarê Duhokê jî jimareke kirêkarên li vî rojî li cihê karî bûn. Ev roje li hemî kirêkarên cîhanê û Kurdistanê pîroz kirin û xwestin ku li vî rojî pitir giringî bi çîna kirêkaran bihête dan ji hemî royan ve û cihên pitir bi wan bihêne dabînkirin. Em dixwazin a miletê Kurd in, em xwe hesêb miletek ji vî miletî bira, em jî miletek in, em jî alîkariyê dixwazin ji vî miletê kajikê ji miletê Rojava re jî înşallah hûn jî ji me teqsîr nakin, em jî kêm dewarî we ne bi alîkarî em jî serkeftinê ji we dixwazin. Ya te jî pîroz be ya cemî umalê me jî yek bi yek pîroz be nefer. Li roja cîhanê kirêkar e te çi daxwazî? Belê Xwedê daxwaziya me ya. Wilo tê dît em gelek in, em dixwazin meseln cihekî me yê dî jî vêya bê deqine rêka me ha bê em ji xwe re bireziqin eyalê me werin. Salane em dibînin ku çendîn rîdanên neçaverêkirî dihêne rîdan û çendîn kirêkar dibine qurbanî û demê çendîn salane kirêkar daxwaz ji layenên peywendîdar dikin ku pitir giringî bihête dan ji hemî royan ve ku birîtiya lê dabînkirina silametî û kar û zeman û jiyaneka xweştir û bîmebêkarî û dirûstkirina halê karî û xanenişîniyê. Belê heta noka wekî layenên kirêkar û hikûmeta herêmî jî amajeyê pê didin, gelek ji van daxwaziyan nehatine cih înan. Hêvîdar im min û hikûmet biçekî dî çavê xwe bide me û. Çîroka cejna kirêkara vedigerît bo wê egerê ku dibêjît, Heşt demjimêr karkirin û heşt demjimêr bên vedan û heşt demjimêr nivistin, dirûşmê 340,000 kirêkara mangirtiyê Chicago bû. Hebû li roja yekî pênc di sala 1886 û piştî hingî jî nêzîkî 5000 xwenîşandan hatiye encamdan. Merem jî lê bi cih înana wî dirûşmê serî bû. Berî hingî jî li sala 1856 kirêkarên Ustralya xwenîşandan encamdan bo bi destveînana rojekê pişû li heftiyekê. Û ew maf jî bi dest înan. Kirêkarên Kurdistan û Iraqê jî li van cara xwenîşandanan bêbeş nebûyne û ku diyartirîna wan jî xwenîşandana kirêkarên Kurd e li yekî heyva Temûza sala 1946 û xwenîşanderan man girtin encam dan. Ulyan Goran, Kanalê Badînan Saat. Duhok. Belê bîneran zor spas bû Kakulyanî ku ev raporte bû me amade kirî. Belê mamosta em behsê me dîte vê raportê de belku biraderê me jî ew amaje pê dabû berî ku raportê jî em durist keyin gotî ev kirêkare zorbeya wan awarên Sûriyê ne. Kartêkirinek li ser karî dirist kiriye çi em bêjîn daşkandina parê rojane yan jî nebûna karî bû ew kesê ku li vêrê kartêkirinek lê kiriye? Belê ekîd vêrê min destpêkê jî got em pî çavî berê xwe nadeynê ev e Yekî ye, yekî ev e nîne. kirêkarê biyan ye an yê navxwe ye. Belê. An bisilman e an êzidî an mesîhî ye an kurd e an ereb e an curcî ye an emrîkî an îranî ye. Belê. Ev henî heqet dev me nîne. Kirêkar kirêkar e. Belê. Li vê ev kirêkarê dinûke ku birayên me yê Rojava Belê. qesta vêrê kirîn. Ekîd ev ê tenê yê hatîne vêrê ber wez'ekî. Belê. Wez'ê Rojava we lê hat ku lê hatî wextê emniyet nebît ber çi hatîne? Êk emniyet lê nebûye. Wextê emniyet nebît şûl jî nîne. Wextê şûl nebît neçar e bi xwe bêtin şûl biket. Belê. Ev ê hatiye vêrê. Vîca aha li vêrê divêtin em hemî pêk ve harîkar û piştevanêt li jinêt xwe yêt emnî bîn ku em sinûrêt xwe parêzîn, emniyeta nûke hey bi xwe parêzîn, dapişên bi xwe kar bikeyn. Belê. Em di çawa parêzîn? Pêgîr bîn piyasayên wî welatî wextê em Çînê bi xwe kar dikeyn. Ki ev biraderên me yêt hatîn, Hatine vêrê birayê me ne û kirêkar in bo kartiyan. Bes wextê ew pêgîr bin piyasayê vê dihokê. Û lijna emniya vê Duhokê dê ev emniyet bo kar kedin. Nimûne. Berî ku çi kirêkarê me yê Şingalê bêt û çi kirêkarê me yê Rojava bêt. Me kirêkar hebûn vêrê daxwazî digihan me. Me cihek vêt û me di cihekî bû me hebît û em çîne lê û bi xwedî ev daxwaziya we rewa ye. Û bi hemî şiyanê xwe jî me piştevaniya lê kirî. Û me gazinda û daxwaza gihana cî peywendar jî û cihê xwe ji haliyê bû. Cihê peywendiyar jî daxwaza me berçav xwe girt. Ev e cihekî li vêrê me yê çêkirî pişta pîşengeha. Ev cihê henê yê hatiye diristkirin bû kirêkara ne bû kesekî. Ew cihê henê mademê kirêkara ye. Hindî ew cade çênekirî, qêrnekirî, em gel kirêkarê xwe bûyn, gazindê tu a. Bêne ser cadê an filan e, yanî da polîsa qanekeyn, asayîşê qefleqê ne, an da xudan mehreza qanekeyn. Bes wextê da xaza me ew cade jî çêkir û qir, êdî xilas, em neşên gazinda ji hikûmeta xwe bikeyn. Divêt em gazinda ji xwe bikeyn. Wextê Hindî ca çênekirî me berşîngê hikûmetê digirtin. Bar bike bajêrvaniyê, parêzgarî, hemî erdemê çûynê. Çunku riyê şaristaniyê jî wêrê yanî de hatin û çûne. Nexê çu hindî ca de çênekirî me divêt heq in. Belê. Çi xudankar naçine wêrê bene sekarî. Me biribin jî. Bes piştî ew ca de çêkirî nûke bû kirêkarê me. Çîte wî cihê rîntexarê baştir e an bête ser cadê trompêlek bêt xwedê neke bide emînî çêtir e. An polîsek an asayîşek bêt şûrê xwe yê emnî biketin bêşte ji vêrê here çêtir e. Nexêr ew kirêkarê me pişte cihê xwe çêtir e. Wî cihî. Belê. Eger we vêt rojekê herin. Manê gazinde gelek bû şingarê jî kibicim. Me şandekê şingarê îna nûnerê to em çûyne wêrê. Bawer bike gotî bavo xwedê ev cihe hebît em xwe dê hergefê ne vêrê geşt û gozarî. Li vêrê kerem ke bila çine wî cihî ew cihê ya dîtirê xwarin erzantir e sîkê. Belê. Ça erzantir e sîkê. Û tu li bin vî jî erzantir e sîkê. Û tu wextê li bin wê kepirê tu rîniye xwarê tu yê muezziz û mukerrim. Xudan şûl an xudankar mecbûr e dê hêtin wî şerî serkevî dê hête ber dergê wê gorepanê dê te kete trompêla xwe de bete karê xwe. Em da va peywendiyê wergirîn mamosta. Kak Rêdîr digel me. Baştir ser çavên min. Me pisyarek bi seyde hebû. Belê kak Rêdîr piçek dengê xwe bilind ke. Belê belê. Belê fermû dirist e. Me pisyarek bi seyde hebû herê aya her. Çi bû sîko fêqî serdavê sîko dihukê kiriye. Aya bû çî mêzem êk 45 zara bûn birine heft zara. Em çûne sendîkayê sendîkayê gotî çû destê me danîne. Xwe bû çi herê nika sendîka bîj em muwafîq karî dideyne. Belê yanî mêze bi 45 hezara bûn gileya te ew e, hatine bi 70 hezara. 45 hezara êk car da. Em çûne sendîkayê gotî me şûle ji xudanê avayê nîne dê ew bikin. Belê. Zor Em çûne spas. sendîkayê me me rê xwe da sendîkayê sendîkayê gotî tişt me nayê. Em hindî çûne dest sendîkayê sendîkayê xwe me dike berxwedan xwe bû çûne mafê kirêkarî dixwin. Belê her ev e bû. Belê kak Rêdîr fermo. Nuke ew şûle xebat merke şûle sabat ket. Êk bonî de biçevî sendîkayê dê bûyî çi ket. Belê. Dirist e me amaje pê da lê em dê pitir amojê pê deyne ve zor zor spas bo te her ev e bû kak Rêdîr. Belê Zor spas bo peywendiya te. Belê mamosta behsê bazarê fêqê ku ev jî em bijîn cihekê germ û gurê parêzgeha Duhokê ye. Belê. Belê. Spas bo kak Rêdîr. Ew daxwazî yan gazina gehandiye me, me negotiye şûla me nîne û me negotiye em çina kin jî. Eger ew li wêrê kar biket ez bi xwe digel du sê biradera em ê çûyne wê serdabê û me hemiyet xir vekirîn û me yê gotiye ka werin eger hink endamin gel sendîkayê nasnamê xwe nîşa me biden. Çunku ev erk e. Belê dirist e. Ya dîtirê me got babo ev jî ne muşkîl e. Kerem ken werin pêk ve bi xwe daxwaziyekê biden. Bes ya baş ew e xwe bikene endam gel sendîka xwe. Çunku da sendîka jî bişêt bêj te ve endamê min e. Çunku nûke bezê nimûnekê bû birayê xwe yê rêdîr diya me diyar kirin. Mekteb tenfîzî me ye hey Hevlêrê. Belê. Wextê etê daxwaziya wî dinya verê çareser nebû deme Hevlêrê. Belê. Divêtin mercekê we ew e ez nasnama wî kirêkarî Kopî bikem û pê vekem. Ta bizanin ku ev endame kirêkarê kar dikedin. Me xir xir vekirin, me bû gotê ve lijna hingû ye, kerem ken, werin, nasnamê xwe çêken, ew xwe çêken û ew kesê abûne nebîjîk em dê deyn pêş ve. Zor can. Û nû ke jî bijme ka kirê dîr. Eger tu kirêkar bî tu bi xwe kar dikey. Bê nasnama kirêkarî nebe. Û were te abûne nebît, abûnê em dê bişte vedeyn. Ez wek şexsî pêş vedim. Bila bêt kerem. Bes bes tanzîm rêkxistina sendîkî bû me ya fere. Naçê bît herêk ji me li cihekî gazindekê biket û endam nebît li wî cihî. Vica nûke jî ew biraderê bin wê serdabê ve birayê me ne û ezîzê me ne. Her kesekî bi xwe kar dike jî ezîzê me ye. Bila kerem ken bên ew lijne wan wêrê bi xwe nasnamê xwe çêken piştî hingî bên daxwaza xwe bidene me. Em naçin wala şûrê min nîne ez çim kirêya avahiyekî xaniyekî kêm kêm a zêde kem. Bes ya min ew e ez biçim sehkemê ka çi çareserî bû hebît. Çareserî min nedît wek sendîka ew me cihê şolejê hey dê berê wî û dê muhamiyê xwe ji gel firêkeyn dê çite wî şûr dê daxwaza xwe de tê. Wê gavê biryar bû çi belkî xuda nevahî yê heq e. Dê biryar salihê wî dabît û belkî kirêkarê me heq in dê biryar salihê wî dabîtin. Ev henê bû kakirê dîr û em xwe şexsî ez ê çûyim. Û belkî ew jî gel me taswîr jî yê li dev min. Bawer ke carekê bîne heta ew jî gel bîn. Em dê peywendiyeke dî wergîn û zivrîne vê mamosta pisyara wî divê heker êk erdekê da keft belê kak İdrîs. Êvar baş serçavê min. Zor spas kak İdrîs. Belê, min bes çend sereke ji mamosta kêm. Piçek dengê xwe bilind ke kak İdrîs. Aya sendîka serbixwe yan jî ser wezareta ka herêmê ve ye. Belê, sendîka serbixwe ye yan ser wezaretekê be? Belê. Ya dê cûrê damezrandin an jî aya hilbijartin li sendîka tune kirin û eger hinek jî çend sala hat carekê têne kirin bo hilbijartina desteka sendîka. Bes kak İdrîs deqekê dengê kak İdrîsî nahêtin gelî biradere. Belê. Elo. Elo. Belê. Pisyara tê li vê kesê dijme tê. Kak İdrîs bes deqekê kak İdrîs bes deqekê dengê kak İdrîsî nahêt berêzan. Alo. Kak İdrîs. Belê. Alo. Belê belê. Kak İdrîs dengê Belê getem. Jura kontrol yaşın ve belku xeletî ji dev hewe. Belê getem alo. Belê kerem ke kak İdrîs. Belê kerem ez bêjnava tê de pisyara jiyabinê bû. Ya duê ka bûm bêje ve kak İdrîs. Ya duê. Ya duê me gotî jûrê aya hilbijartin hene sendîkayê de û eger hebin jî şêwazê hilbijartina çawa sendîka de ku têkişandina endamê sendîkayê. Heta biye endam. Kerem ez tê aya tê de li dana baca an jî wergirtina abonê و dana harîkariyê wextê bo kesekî eger bête hingavtin li çavê bînadekî bi çi şêwe ye yanî we hindek rêse hene din ema ku ser biçin bo dana harîkariyê bo endamekî xwe. Her ev e bû. Kera min a ya çarê ew e em bînin tê de şefedeyeka zor hey yanî di şêwazê rêvebirina kirêkara de dem û destgehê di kertê taybet yanî Em nizanin ka endam xwe nakene endam ti sendîkayê de an jî kê sendîka pê kore neke ku ev nefseyê xwe bibine endam û bergirî û dîfa jî bête kirin çunke bi rastî hindekî tengiya zulmê kirêkara tên wextê li ser taybet de têne damezrandin û şûr kêşilekî zehmet pê dikin û wextekê zêde pê didene şûr û li heman pare yanî didenê. Eger her saete şûr ke, eger 12 saete şûr ke heman pare didete. Ev ha teb'en tu diviye dîsanê bu hemî zor spas. Belê zor zor spas bû te me peywendiyeke dî heye? Kak Mihemed. Alo. Êvar baş kak Mihemed fermo. Memnun spas dem baş. Spas bû te. Ez xêrat namê van dua dikim. Zor spas. Me doktor mêvanê te hebûn ona. Fermo. Ez Hedadim Şina Dogê. Belê. Me berê niha em tabiî sendîkayê bûn. Me hewî xwe xira çêkirin, me 300 hewî çêkirin teqrîben. Belê. Piştî me hewî sendîkayê çêkirin, şnîka em hatine dest kak Seyda Îsa gotîn tabiî me nînin, şnîka em kirine tabiî ewê diyê Jûra bazirganî. Tabiî ewê Jûra bazirganî. Vica me pisyar kir bo ka em em kirine tabiî ew dayra dê çi ji bi sebeb sebebê me çi ye û ew qet'ê tadîne tewzî'kirin jî ev axiftina kak Seyda Îsa bû gotî na çi bikî qet'e bête firotin ez ê kişa me birayê min qet'e ka li wêrê kirî ew qet'ê pê dûmayê kir tewzî kirîn û wecbekê dî jî behsê tewzî ken ka dê kengî tewzî ken. Belê, tewzî'a diwê. Belê. Tewzî'a diwê. Belê, belê. Zor spas bo te gelî birader em dê bersivê ser va peywendiya deyin. Belê em dê li kak Xelefî vê rahîn mamosta ku dibêjîtin heker êkit erdekê de keft ez dibêjim me bersiv jî ser dabû heker hat û yê nivîsî bîtin û navê wî yê tomar kirî bîtin dê pê rabûnêt yasayî bo wî jî hebin bes heker kurtî bersivayî bidey. Rêdîr. Belê kak Rêdîr belê ev bû. Eger xebateka merkezî kar bike disa bikevîtin. Belê. Xebata merkezî xudanê xwe ye heyî. Belê. Kirêkarê wê rê şûl diket, kirêkar e. Belê. Yasayê heyî. Tu dev xudankarekî şûl dikey, te zeman ket îcbarî. Belê. Xwe zeman ke. Belê. Nimûne. Berê bihar û par. Belê. Ew kirêkarê ku et wî away de kevtin û giyanê xwe ji dest da. Belê. Et zeman kirîbûn li xebata merkezî, an û kê ratibê xwe wekî muwezifekî wegirî teqaidê. Vica ev teqaide çend bî û çend nebî dî fiyasayê hinde. Belê dirust. Ev henî vica daxwazê dikin her kesekî dev xebat merkezekî kar ket bila kê xwe zeman ket. Belê. Ve çi? Eger bê tu yê zemankirî nebît. Belê. Dîsan Xwedê neket wextê giyanê xwe ji dest detin em dê xwe lê kêne Xwedan. Bes vica dê bîtey rêka şikiyatê û li Xwedankarî bikeyn û hakimî û qerarê û filan û îcraata û û evê he ciza ketin û ma dê bo çi mirov vê ket? Zeman kirin, dabîn kir ciyasayê mesleheta kirêkarî Xwedankarî her dikare. Bê ser êştir e. Bê ser êştir e. Belê. Belê. Kak Îdrîs dibîştin sendîka bi kîş wezaretê ve ez dê bersivê de me dest pê kê gotî sendîka mamostayê amaje pê kir ku ser bi hîç layenekî hikûmî ve nîne. Belê. Sendîka sendîkayeka em bêjîn serbixwe ye û hîç wezaretek palpiştî û piştevaniyê naket ku em bêjîn bûdceyek bo hat bîte destnîşan kirin. Belê. Her wisa Kak Îdrîsî behsê hilbijartinên endamên sendîkayê kir gotî ka çawa hilbijartinên endamên sendîkayê Belê. têne encamdan. Sendîka li hemî alemê ser hikûmeta ve nînin. Belê. Û Tanzîma me jî ser hikûmetê ve nîne û çi warî jî ji hikûmet nade me. Belê. Ev henê lemê. Bo çi nade? Çiko heke me ratib ji hikûmetê wergirt, me nesîhe ji hikûmetê wergirt, em neşên berevaniyê ji kirêkarî bikin eger hat û qanûnek cibecê nebû. Li vê çende henê muhîm em ser çi wizareta ve nînin û em ser hikûmetê jî ve nînin bo agadariya kak Îdrîs. Belê. Piştevaniya me kî ye? Kirêkarê me û hêza me ye. Belê. Ser rast. Hilbijartin. A nû ke em yê berheviya xwe dikeyn bo kongrey ku li Kurdistanê bête kirin. Belê. Kongrê Yeketiya Sendîkayên Kirêkarên Kurdistanê. Wekî gelek sendîkayê dî wî ew lijna berheviyê ya karê xwe diketin. Wî demî wextê biryar hate dan û kengî dê hilbijartina ken em dê gavê hilbijartina ji hemî cihêt ku me pitir ji 50 kirêkara hen keyn dê lijnêt xwe danîn piştîngî deyn sendîkayê xwe hilbijêrîn piştîngî ew sendîka dê Êketiya xwe sendîkî jî hilbijêrîtin. Belê. Belê. Me behsê abûne û dana harîkariyê jî kir heger Abûne. hat û yasayê Belê. wî hebin. Em dê behsê dibêjîtin pisyara dî dibêjîtin çinku me bersiva ser dayî me nevêt em hin wextî bikujîn dibêjîtin bo çî hindek kes li cihekê dê bînî 6 saeta kar ket û êkê dî jî bi rex ve belku dê 10 saeta û pitir jî şûl ketin her êk mûçeyê dê wergirîtin ew ê deha jî wergirî 10 saeta jî şûl ketin dê hindî yê 6 saeta hîndî çonekê bo vî babetê jî dikin yan ne. Belê. Bes ya abûnê Kurtiyekê demê. Belê kerem. Abûne remzek e. Belê. Salê xirekê sendîka 15 hezara kirêkarî wergirî. Wextê nasnama îddetê. Ev sal. Enî heyvê 1500 e. Belê. 1500 bawer bike gelek hadîse de çêbûn hetî mala 100 hezar, 200 hezar, 300 hezar me boş mekteb tenfîziyê dînay. Belê. Yani ev henê daxwazê dikin ev çendanê xwe nekene erqire. Belê. Ya dîtirê Çi pisyara birayî? Bêjtin bo çi hindek dê çê cihekî 8 saet û 6 saet. Ferqî heyna beyna saetê mûçe her wekî ke belku wî kêmtir jî bî. Nûke fermanberê hikûmetê saet 8 çî saet 2 çî te ve. Belê. Bes çi ku em ne ser hikûmetê veyne. Yani sibahî ew xudankar eger milyonekî bide te wî kirêkarî kesê şûle bîne. Vêrê çi mînît mirov mafê xwe wegirît. Mafê min ê diyar kirî yasayê 8 saet in dê 8 saeta şûl kem dê parê xwe vebirim gel xudankarî. Me teleba Kurdiye bira biraya muamele cuda ye. Yani daxwazê dikin kirêkarek pişte dev bira mamê xwe kar biket, mamê xudan kar bît, bila bi xwe ê ku dua xwe biket li gel 6 saet 6 saet 8 saet 8 saet. Ew muşkil belê. Kak Mihemed bêjtin sînaê dema me bi xwe nasname çêkirîn û em me gelek serê xwe pê ve êşandî piştîn gem çûne fêrê gotî hîn tabiê me nînin. Te amaje pê kir ku jûra bazirganiye bêjtin bo çî? Belê. Ekîd ez wextê hatime vî cihî. Belê. Mirov wextê her biraderek yani bu çi bêjin guhorîn baş e. Belê. Başî û xirabî xwe yekin bes pitir başî ay. Belê be. Ez wextê hatîm çûme vî cihî heqet. Camêrê berî min jî başiyê dikirîn û karê xwe enca dilsozane bes her yek ji me jî bernameyê xwe karî ye. Min bernameyê xwe karî li dî fiyasa karî û rêkxistina sendîkî dana. Rêxistina sendîkî bû min diyar diketin kî bi ser min ve ya kî ser min ve îne. Li vêrê tu çî ew asingerê trompêla nîne. Ke asingerê trompêla ser me ve ne. Ew asingerê dergeh û pencera ye. Asingehê dergeh û pencera asinî kirît firoşît. Belê. Ev henê jûra bazirganiye şûlê kirîn û firotinê ticaretê. Belê. Vê çend henê min wekî yê trompêla bû kir ew xwe gotî. Belê. Me navê to bilind kirin. Çûne cihê peywendar ewan daxwaza me kir gotî bira ka îcazê to bû me bînin. Çi ev me îcazê teyn. Ewan îcazê nebûn. Wextê îcaze nebîtin em neşin bijim ser min veye. İden kî asin û me'mel û filan ser kê vene ev tenê ew ser jûra bazirganî vene. Ema nûke birader Mihemed xudanê wî meheliye ew ser jûra bazirganî veye. Bes ege kirêkarek defî kar diket ew ser min veye. Belê ve. Vê çendanê muhim ev her ne ser me vene ya parçet erdî jî û cacekê dî em daxwaz ji hikûmetê dikin. Hikûmetê bû me kir mala we ava. Hikûmetê bû me nekir me çi ew rî ku bijî bûş te da muwazifekî bide min jî. Ez hez dikim kirêkarê me vê jî bizanin bes înşallah berdewam daxwazê bikin û çi da me em li ser kirêkarê xwe ew ser me ve dabeş kein. û rêka lijna sendîk. Bêj têne firotin jî vê gavê ku têne firotin bû belê têne firotin. Me got bû ew bû pîşesaziyê ye. Belê. Pişt pîşengeha. Belê. Min parçek da kay Mihemed min ê dayê bû fîteriyê. Belê. Eve me gotî çênabît firoşîtin bû xêr şûl. Bû wî şûl ye bû şûlê me pîşesaziyê ye. Yani em qebîna ke çi çî dikete mexzene kan me'meleke filankê. Serî bikete şer. Belê. Ya me ew me yê dayne Cihê peywendarekî bajêrvaniyê ya diya bajêrvaniyê jî tasmîma xwe heye û telîmatê xwe yê teyne û îcara xwe ye heye û yanî ev henê li hemî dinyayê û li hemî dewleta ve ye heye. Lewma hêvî dikem kirêkarê me bi rênmaya û telîmatê cihê peywendar cêbecê bikin da em şên daxwaza mafê te jî li dîf wan telîmata û û yasayê cihê peywendar bikin. Belê mamosta belku tu neçûbiye wî cihê ev cihê ku vê gavê cenabê hewe em bêjîn dabeş kirî ser xelkî lê gelek cara dikevîte ber çav belku cihê binêwiyê kiriye em bêjîn cihê her karekê ku pêşesazî bîtin lê dê bînî serî weku avahiyekê akincîbûnê lê çêkirî hewe dîvçûna vî bobetî kiriye çend eve tiştekê rewa û saxlem e. Yek û ya me li wî cihî heqet me gotî Hindek tiştê hey tabi'ê hikûmetê ye. Hindek tiştê hey tabi'ê me ye. Dîvçûna hewe tê de. Dîvçûna me çi ye? Sibahî me bi xwe daxwaza parçeyê erdî kirî. Dê bêjin 20 parçe an 30 parçe dane min. Ya me ew e ez wa parça rêka wan lijna sendîkiyê pîşesazî bo me nava bînin em lîsta xwe dirist bikeyn û bideyne wî cihetî ku wa parça bidene me ser we dabeş bikeyn. Ev ê dîtirê avakirin, îcaze, Kirêda du tabeqî, sê tabeqî, mexzen, eve tabiî me nîne. Heqet ew tasmîma xwe bajêrî heye û cihê xwe yê tey. Belê. Mamosta em behsê wan kirêkara bikin ewên ku li dev hewe navên wan hatine tomarkirin. Erê çend in û berev zêdebûnê vene yan jî em bijîn cihê xwe de dimînîtin? Ha vêrê jî ki endametiya me wekî cihê dîtirê nîne. Partoleyana nîne, wekî hindek rêkxiravê evê qutabî û lawa afireta ve nîne. Em kirêkar în. Belê. Salane em endametiya xwe nî dikeyn. Belê. Sala 2013 min 22400 endam hebûn. Belê. Wextê bûye 31 12 2013 keş û endamê me nîne. Keş û endamê me nîne. Êkî êk 2014 ew kirêkarê hat. Abûna xwe da sendîkayê nasnama xwe wergirt. Ew dibîte endamê me yê êkê û heta nûke em tên. Nûke va çapên çeyva me 6512 endamê tên. Ji heta serê salê ku dibine çend ya me salane çi bibêje bo çi. Ew 22 hezarê par belkî gelek şiwayet bîne fermanber. Gelek dibîne pêşmerge. Gelek camêra zengîn bixwe çû bîne xudankar. Vê çendanî heqet endamet ya me Ya salane ye ne ya berdame. Mamosta gelek cara dê bînî rîdaneka diltazîn dikevîte ber çavê mirovî filan em bêjin kirêkarit banekê da keft û giyanê xwe ji dest da yan serşolî kêşek bû dirist bû erê dîv çûna hewe tête kirin ku dema kirêkare çîte her karekê ew pêtiviyên parastina jiyana wî gel da hene yan ne. Belê. Vêrê me du lijneyê heyîn. Belê. Lijnekê nûnerê me yê digel da digel daîra kar. Belê. Pêk ve çin ser cihê karî digerin bi wan mercê silametiyê kalwî cî hene an ne. Belê. Ev henê çin ser ciha digerin. Belê. Wextê hebin hebin wextê nînin dê ser nivêsin ku evet kêm in. Li vêrê kirêkar jî bilanekê daxwaziyê dixwe gehînte vê lijneyê wextê çine wî cihê karî. Belê. Ya dî jî me ya hey bû dabînkirinê emîn jûra bazirganî ne daîra zamanê ne. Çin ser cihê karî digerin da evê zamankî nebe zamanken. Dîsa verê kirêkarê me jî bila mafê xwe pirsît. Wextê çî te verê bila bişte ez zamankirî nînim. Bila da zaman biken. Mical verê hemî tiştek mîn te ser hişyariya kirêkarê me. Mafê xwe wegrît û qedre lê bît bigehîn te me. Belê mamosta dîmayek peyvede dî çi bîtin em beref xola dîmayekê veçin. Dîmayek pey zor spas bû vê mêvandariyê û Em careke dî cejnê li hemî kirêkara pîroz dikeyn û bo tirêka kenalê we re agadariya hemî kirêkarê dixwe yê sinûrê parêzgeha Duhokê dikeyn. Ji ber duhî helbijartin bûn ev rû kem neşên çi bizav û çalakiyê bikeyn. Tenê me şirînahiyê dabeş kirîn û me pêşwazî xelkiya kirî. Dozba demjimêr duy piştî nîvro heta heftî îvarî. Şembiyê. Belê şembiyê. Duy piştî nîvro heta heftî êvarî. Baxçê Dream City yê terxankiriye bo me. Belê. Her kirêkarekê me nasnama sendîkî hebît. Belê. 2013 2014. Belê. Qesta wî cihî biket xêzan vede çîte jûr bê beramber. Belê. Çend zarok jî gelin yê twî. Her zarokekî jî pilêtekê deynê biçîte diyariya da bê beramber. Belê. Û em wekî ahengê xwe dî jî nakeyn yê fitinê. Em dê ji pêr ve bîn wekî kirêkarê dixwe. Ew mêvanên me jî tên bila nekê ji pêr ve bin wekî me û kirêkarên me. Ez di nav baxçeyê de dê hunermendekî ji beyne wêrê hinde stranê di kurdewariyê têvarê dixwe ji me bêjtin û em hemî dê bi xwe li wêrê cejnayê ku do pîroz keyn û dê ê ku do bînîn û daxwazê tireka kenalê we re şemî rêveberên dam û dezgehên hizbî û îdarî û leşkerî jî dikeyn. Û dam û dest ragihandinê jî her kesekê bêt mêvandariya me jî bi xêr bêt bila bêtin ew jî bi xwe wî baxçeyî bigerîdin û û em hemî bi xêr û silamet û hîviya min ew e miletê me ê girtî bît, tifaq bît, ê digel berjewendiya xwe bît, sinûrê xwe parêzît da çi nexweşî bo keş me çênebe. Zor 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 spas bo te mamosta Îsa Nesirî serokê Yeketiya Sendîkayên Kurdistanê li Qêdihûgê ku tu ev rû kemê van bû gel me hêvî dikeyn ew êvara ku hîn hemî gelek borînin êvareka xweşî û keyfê bîdin. Belê bînerên hêja xweştivî li vêrî em hatine dîmahîka xeleka ev rûke ji êvara badînan heta em û hîn û xelekeka dî jêr çavdêriya Xwedayê mezin da bin. Êvarê we baş.